Lê bi xwe hevo nayê îşî te pê tune ku kes vîdeoyî te belov dike on belov nake, kes belavokê te belov dike on belov nake, îşî te vê yekê tune ye. Çima? Ji ber ku kurdinê me hînî çi bîne, çavê xwe vekirine venekirine li ser mîdyayê ereban vekirine, li ser mîdyayê tirko, fariso û miletin din çavê xwe li ser wan vekirine. Yanê miletî me hîn bîye ku tim şîrî xelkê vexe, tim hîn bîye nonî xelkê bixwe, piraniyê xwe nege, piraniyê xwe hîn bîye ku tim nonî xelkê bixwe. Ji ber ku ti midyayê me kurdî tune bîn, te zanî û û kesî ku bi kurda re deyn bike bi ku zimanî kurdî jî kêm bîn li ser midya. Ji ber wê yekê kurdan çavê xwe li ser nonî xelkê vekiriye. Erê ji ber wê yekê hir û medem ku xwe tu xwe dibînê ku tu pêşeng i, tu xwe dibînê ku tu rêber i, tu xwe dibînê tu mamostayî vî gelî ye, xem nake. Heger kurdan vîdeoyî te belov kirin, belov nekirin, belevokê te belov kirin, belov nekirin, îşî te vê yekê tune ye. Îşî te tenê çi ye? Îşî te tenê bi korî te heye. Yanê tu vîdeoyê xwe derxi bi zimanê kurdî, tu belevokê xwe belov bike bi zimanê kurdî û tê sekê hêdî hêdî tu miletî xwe, gelî xwe tu hînî zimanî wan dike. Tê sekê hêdî hêdî ê bielmin orta xwe ji nonî xwe bixwin, ê hîn bibin ku orta xwe ji şîrî xwe vexin. Te zanî, erê ji ber wî yekê ne xeyîd e, demê ku belevokê te belov nakin an vîdeoyê te belov nakin, yanê heger merîk ji te re tiliyê xwe li tiliyê xînê an merîk ji te re vîdeo tenê belov bike, bes e, tu zanî ku kurdekî te heye Nameyê cem te, tiştî cem te gî cem wî. Û wisa civak wê şên bibe. Îcar îşî te pê tine kes heger belevokê te belov dike an vîdeoyê te belov dike an belov nake îşî te bê yekê tine tenê îşî te bi karî te heye. Tu karî xwe bike, belevokê xwe bi zimanî kurdî belov bike, vîdeoyê xwe bi zimanî kurdî belov bike û tê paşê bibîne ku hêdî hêdî civak hînî Zimanî xwe dibe û tê sekê ortoqê vîdeoyî ê kesnê din tê sekê pirrî tên belovkirin. Er îcar wan hîn bike, wan perwerde bike, wan hînî nonî wan bike.